Hûn gudariya Radyoya Teze ji Moskowê dikin. Silav û dema we bi xêr gudarên delal. Radyoya Teze hûn dikarin bibên tora înternetê bi vê nav û nîşanê, malpera riyateze nuqte com. Îro şemî ye 25 Gulanê ye. Gudariya deng û behsên girîng yên vê hefteyê bikin. Serokwezîrê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî nameyekê bo Sekreterê Giştî yê Netewên Yekgirtî ku tê de pênc xalên sereke derbarê karê Ofîsa Neteweyên Yekgirtî ya Iraqê ku weke UNAMI tê naskirin pêşniyar kir. Ev namaya Nêçîrvan Barzanî demekê daye ku hikûmeta Iraqê mijûlî amadekirina planekê ji bo kêmkirina karê UNAMI ye. Yekemîn daxwaza Serokwezîr Barzanî û Sekreterê Giştî yê Neteweyên Yekgirtî Antonio Guterres derbarê Kerkûkê û navçeyên cihê nakokî ye. Nêçîrvan Barzanî di namaya xwe de dibêje, Şanderê taybet yê Sekreterê Giştî yê Neteweyên Yekgirtî li Iraqê dikare roleke sereke bilîze weke navbeynkar û destpêkirina diyalogeke xurt û berfireh di navbera Hewlêr û Bexdayê de ji bo çareserkirina pirsgirêkan ji van jî cîbicîkirina madeyê 140 ya destûra Iraqê. Sala biherî jî Hikûmeta Herêma Kurdistanê nameyek Sekretarê Giştî yê Neteweyên Yekgirtî û endamên Encûmana Asayîşa Navdewletî re şandibû û tê de daxwaz kiribû ku projeyê biryara Encûmana Asayîşê de rola Neteweyên Yekgirtî çareserkirina nakokiyên Kerkûkê û navçeyên veqetandî hebe û UNAMI xwedî vê rola sereke be. Tevî piştgiriya Amerîkayê bo wê daxwazê, lê belê Brîtanya ku di Encûmana Asayîşê de berpirsyarê sereke yê dosyeya Iraqê ye, ev daxwaza Hewlêrê piştguh xist. Parlamenta Kurdistanê navê kandîdên pesendkirî bo Serokê Herêma Kurdistanê ragihand. Li gor rêkaran di hefteya dahatî de Serokê Herêma Kurdistanê wê bê hilbijartin. Çend senaryoyek hene bo hilbijartina Serokê Herêma Kurdistanê. Di van nêzîkan de Yekitiya Niştîmaniya Kurdistanê kandîdatê xwe bo Serokê Parlamenta Kurdistanê yekalî dike û kandîdatên Serokê Herêmê rê nadin wan herin di nava hola parlamentê de. Li gor senaryoyan piştî hilbijartina Serokê Herêmê divê Serokê Herêmê biçe di nav parlamentê de û sonda yasayî bixwe. Dûra jî piştî cejnê rê û rismên dest karbûnê bê kirin. Senaryoya duyem jî ev e ku Serokê Herêmê hat hilbijartin him destkarbûn û him jî sondxwarin bikeve piştî cejnê lê heya niha senaryoya yekê giringtirîn tê zanîn. Bo hilbijartina Serokê Herêma Kurdistanê ti kandîdatek dema proseya dengdanê de naçe nav hola parlamentê de û piştî tevambûna proseya dengdanê tenê kandîdatê serkeftî diçe tola parlamentê de û sondê dixe. Şêwazê dengdanê jî bi awayek eşkere dibe. Şêwirmendê Encûmena Sêş Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî pêşwezîr Konsulê Giştî yê Amerîka li Hewlêrê Stephen Fagin kir û her du aliyan tekezî ser çareserkirina pirsên navbera Hewlêr û Bexdayê de biriya diyalogê kirin. Tevdîtinê de pêşketinên dawî yên li navçeyê giştî û pêngavên pêkanîna kabîneta nû ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê hat gotûbêjkirin. Her wiha tevdîtinê de pêwendiyên navbera Herêma Kurdistanê û Amerîkayê bi hemû aliyan ve hat nirxandin û temen civînê de ameje hat kirin ku çareseriya pirsgirêkên navbera Bexda û Hewlêrê biriya diyalogê pêk bê û pêşhatayên navçeyê jî hatin gotûbêjkirin. Aliyên siyasî li Herêma Kurdistanê daxwaza ragirtina behrebkirina deverên Kurdistanê dikin û biryara tevtiya tê pêşniyarek bidin her yek ji Hikûmeta Iraqê, Hikûmeta Herêma Kurdistanê, nûner û konsolên welatan û neteweyên yekgirtî li Herêma Kurdistanê. Dibêjin jî eger Hikûmeta Iraqê daxwaziyên wan bi cî neyîne, xwenîşandanê dikin li pêş parlamên û baregeha neteweyên hevgirtî li Hewlêrê. Bo evê mebestê jî 12 partiyên Kurdistanî li Herêma Kurdistanê bo rêgirtinê ji berhevkirina deverên Kurdistanê yên derbarê vebiriya herêmê û arîşeyên cotkaran û şewitandina dexl û danên wan li bajarê Hewlêrê civiyan. Piştî bûyarên 16 Cotmeyê berhevkirin qonaxên cuda li deverên Kurdistanê dest pê kiriye. Ev pêngav jî piştovaniya hinek hêzên Iraqî ye. Hinek siyasetvan jî dibêjin egera nebûna yekrêziyê di navbera aliyên Kurdistanê de erebkirin her ku diçe berfirehtir dibe. Mehmûd Sengavî endamê Mekteba Siyasî ya Yekitiya Niştimanî ya Kurdistanê ragihand, Erebkirineke xirabtir ji dema rejîma Baasê li sînorê bajarokê Xaneqîn dest pê kiriye. Ev ê herva da kifşê rewşa van deveran gelek xirab bûye herva 80 Şeybî dexl danên malbetên Kurd dişewitîne. Rêveberiya Kampa Holê medyakareke Kurd e Êzidî ku ji destê DAIŞ'ê hatibû rizgarkirin, radestî Mala Êzidiyan li parêzgehê Hesekê dike. Mala Êzidiyan li Hesekê daxînîkê de ragihand, Hevanengiya di navbera van û Rêveberiya Kampa Holê ya Hesekê de, Rêveberiya kampê jineke Êzidî bi navê Navîn Reşo ku ji destê DAIŞ'ê hatibû rizgarkirin, radestî wan kir. Mala Êzidiyan diyar kir, niha pêdiviyên tendurestî û yên pêwîst jê re tên pêşkêşkirin, heta ku Navîn Reşo radestî Encûmana Şengalê bikin. Piştî kontrolkirina bajarokê Baxozê. Barzî Rojhilatê Dêrezorê ji aliyê HSD ve hejmarek ji Êzdiyan hatin rizgarkirin û radestî mala Êzdiyan û Encûmana Şengalê hat kirin. Navîn Reşo 25 salî û berî di sala 2014 de ji aliyê DAIŞ'ê ve hate revandin. Bêjereke radyoyê Çiyayê Şengalê bû. Tîmeke Neteweyên Yekgirtî barbanca lêkolînê tawanên DAIŞ'ê de 12 gorên komî yên Kurdên Êzidî li Şengalê vedike. Ajansa France Press raporteke Netewên Yekgirtî ketiye destê wê û tê de behsa vekirina 12 gorên komî yên Kurdên Êzidî li derdora Şengalê dike. Armanc jî lêkolînkirina tawanên DAIŞ'ê de ye. Piştî ku Encûmena Asayîşa Navdewletî razî bû li ser lêkolînên tawanên DAIŞ'ê di sala 2017 de, niha tîmeke Netewên Yekgirtî bi serokatiya parêzer Kerîm Hesen Kerîm Xan mijûlî lêkolînê ye. Lêkolîn ser sê beşan hatine dabeşkirin. Komkujiya Êzdiyan di sala 2014 de, tawanên li Misilê di navbera 2014 û 2016 de hatine kirin û komkujiyên leşkerên Iraqê li Tekrîtê di Hezîrana 2014 de. Tîma ser Neteweyên Yekgirtî ve yekem gora komî ya ji aliyê DAIŞ'ê ve hatiye encamdan di cotmeya 2018 de li gundê Koço ya Şengalê vekiribû. Hefteya borî careke din Erebên Haverde li navçeyê Sergeran ya Kerkûkê êrîşî erdên çandiniyê yên Kurdan kirin û rê li ber dirûna genim û dexildanên wan girtin. Her wiha çend çekdaran ku xwe weke çekdarên DAIŞ'ê dane naskirin, êvara nozdeh Gulanê agir bedana dexil û zeviyên cotkarên Kurd. Endamê Encûmana Bajarokê Sergeran Bedredîn Şimsedîn ragihand, ji bîstî heta 25 kes ji erebên Hevirde piştewaniya artêşa Iraqê hatine sînorê Sergeranê û lîstek destê wan dabû ku navê gundên sînorê Sergeranê tê dabû. Wan kesan karê dirûna genim rawestandin. Lema niha li sînorê Sergeranê karê dirûnê rawestiyane. Ew ê her wiha da zanîn ku di lîsteya ereban de navê 17 gundên Kurdan hebûne. Endamê Parlamentoya Iraqê ji parêzgeha Kerkûkê Merîvan Nadir diyar kir, divê hikûmeta Herêma Kurdistanê û hemû aliyên siyasî yên Kurdistanê helwesta xwe li hember vê mijarê nîşan bidin. Netewên Yekgirtî derbarê Iraqê de hejmarek raportên xwelî û cuda amade dike ku ya herî kewş raporta Sekretarê Giştî û sê mehan carekê ji Encûmana Asayîşa Navdewletê de dişîne. Di raporta herî dawî ya Sekretarê Giştî yê Neteweyên Yekgirtî re hatiye şandin, 33 caran navê Hikûmeta Herêma Kurdistanê û 12 caran jî peyva federalî ji bo wesîfkirina saziyên Hikûmeta Iraqê hatiye bikaranîn. Raportiyara Parlamentoya Ewropayê Katî Pîrî daxuya kirin divê dewleta Tirkiyê bibe welatekî demokratîk û riya vê jî naskirina hemû mafên Kurdan e. Katî Pîrî li bajarê Den Haagê ya Holandayê serêdana çalakiyên greva birçîbûnê kir ku bi armanca piştevaniya Leyla Guven dest bi çalakiyê kiribûn. Pîrî di serdanê de axaftinek kir û daxuya kirin, Serdana Diyarbekir û Mêrdînê de binpêkirina maf û wêrankirina bajarên Kurdan cî de dişopîne û ji bo Tirkiye bibe welatekî demokratîk ew ê bixebite. Ew ê da zanîn, rêya demokratîkbûna Tirkiye ev e ku hemû mafên Kurdan nas bike û daxwazên wan bi cî bîne. Tevgera Sedr ku Rêberê Şîyan Muqteda Sedr serokatiya vê dike ragihan ku divê Îraq li dijî şerê Amerîka û Îraqê helwestê nîşan bide ya na eger navbera Îran û Amerîka de şerek derkeve wê dawiya Îraqê bîne. Serokê Şî Sedr derbarê mijarê de li ser hesabê xwe ya tora civakî daxînîk da, Ez ne alîgirî vê me ku Îraq bibe qada şerê Amerîka û Îranê. Eger em wekî Îraqeke hevgirtî helwesteke cidî nîşan nedin, şerê di navbera Amerîka û Îranê wê dawiya Îraqê bîne. Sedr destnîşan kir ku ne Amerîka û ne jî Îran dixwaze dikeve şer û divê her du alî jî li hev neyên gurkirin. Li gor Navenda Efrînê ya Medyayê, grûpên çekdar yên opozisyona Sûriyê di çend rojên bihurî de kêlên mexberên gundê Qîbarê yê herêma Efrînê têk dane. Gundê Qîbarê gundekî Kurdên Êzidî ye û çekdaran bi sebeba ku kêlên wan ji erdê bilind in û bi zimanê Kurdî li ser wan hatiye nivîsandin ev têk dane. Herêma Efrînê yê Rojavayê Kurdistanê ji 18 Adarê 2018 ve ketiye bin kontrola artêşa Tirkiyê û grûpên çekdar yên opozisyona Sûriyê ku Tirkiye piştevaniya wan dike. Ji dema ku artêşa Tirkiyê û grûpên çekdar dest danîne ser herêma Efrînê, goristanên gelek gund û bajarokan hatine têkdan. Berpirsê ragihandinê yên Hêzên Sûriyê Demokratîk Mustafa Balî ragihand ku hêzên HSD derbeyeke mezin li şaneyên DAIŞ'ê xistine û hîn jî operasyonên xwe didomînin. Li gor HSD piraniya DAIŞ'ê yên wê dawiyê hatine girtin girêdayî rejîmên Sûriyê û Îranê ne û li herêmên bin kontrola wan bi serbestî digerin. Balî di bernamaya Ronayî TV de ser operasyonên dijî komên razayî yên DAIŞ'ê axivî û daxuya kirin, Hîn xeteriya DAIŞ'ê li herêmê heye. Lê belê operasyona dijî komên razayî ya di 15 Gulanê de. de pir bi bandor bû û hêza wan koman êrîşê lawaz kir. Berpirsê ragiyandina HSD'ê da zanîn, di operasyonê de 42 terorîstên DAIŞ'ê hatine girtin û piştî lêpirsînê eşkere bû ku piraniya wan girêdayî rejîma Sûriyê û Îranê ne. Ji roja Sêşemê artêşa Tirkiyê pênc karwanên leşkerî di bajarê Hatayê re derbasî devera Îdlîbê kirin. Hate ragiyandin, armanca şandina pênc karwanên leşkerî, zêdebûna aloziyan yên devera Îdlîbê ye. Ji roja sê Nîsana borî ve artêşa Sûriyê piştevaniya firokeyên Rûsî dest bi êrîşa ser herêma bêçek li gundewarê bakurê Hema û başûrê Îdlîbê kiriye û di encamê de heta niha zêdetir ji 517 kesî canê xwe ji dest daye û zêdetir ji 200,000 kes jî koçber bûne. Wezareta Elektrîkî ya Sûriyê ragihand ku navenda elektrîkî ya bendava Tebqayê ku di bin kontrola hêzên Sûriyê Demokratîk de ye, bi saziya giştî ya elektrîka Sûriyê ve hatiye girêdan. Beriya niha navendên elektrîkî yên bendava Tebqayê girêdayê Rêveberiya Xweser ya Rojava bûn. Piştî şeş salan ev navendên elektrîkî yên ser Çemê Firatê bi Rêveberiya Giştî ya Sûriyê ve hat girêdan. Li gorî rêkeftina navbera her du aliyan de 200 megawatt elektroenerjiyê ku ji bendava Tebqayê tê hilberandin bo hikûmeta Sûriyê bê dayîn. Nûnerê Amerîka yê taybet bo Sûriyê James Jeffrey çerçova civîna karûbarên Encûmana Nûneran ya Kongresa Amerîkayê de got, Em pabend in pêwendiyên PSD re û HSD hevpeymana me ya leşkerî di şerê dijî DAIŞ'ê de ye ji bo parastina aramiyê navçeyê. Evî got, Hêzên Sûriyê Demokratîk re kar li ser ti proseyeke siyasî ya Kurdî Sûriyê nakin û tenê wek hevpeymaneke leşkerî lê dinêrin. Evî got jî ji ber vê yekê divê em pêwendiya van re biparêzin û em piştevaniya van dikin. Em deyndarê wan in ji ber ku ev di nava rêzên me de şerê DAIŞ'ê kirin. Nûnerê Amerîkayê yê taybet bo Sûriyê tekez kir jî, lê em pêşerojeke siyasî pêşkêşî wan nakin. Tiştê em pêşkêşî hemû aliyên Sûriyan dikin, pêşkêşî wan jî dikin. Komîteya Pêşîlêgirtina Îşkenceyê ya Ewropayê serdana xwe ya bo Rêberê PKK'ê Abdullah Ocalan eşkere dike. Komîteya Pêşîlêgirtina Îşkenceyê bi daxuyaniyekê eşkere kir ku şeşê Gulanê heta heftê Gulanê serdaneke taybet bo Tirkiyê kirine. Armanca van çavdêrîkirina kesên ku ji aliyê asayîşa Tirkiyê ve tên desteserkirin e. Di vê çarçovayê de bajarên wekî Enqere, Stenbol, Diyarbekir û Rihayê kesên hatine desteserkirin re hevdîtin kirine. Her wiha serêdana Girava Îmraliyê jî kirine û bi rêberê PKK'ê Abdullah Ocalan û sê zîndaniyên din yên Îmraliyê hevdîtin kirine. Komîteyê giringî daye li ser mafê hevdîtinê yên Ocalan û sê zîndaniyên din yên bi kes û karên xwe re. Berdevkê AK Partî Omer Çelîk dibêje, astengiyên yasayî yên li pêşiya hevdîtinên Ocalan û parêzerên wî hatiye rakirin û bi vî awayî ti astengî ber hevdîtinên wan nemaye. Çelîk her wiha hevdîtina Serokê Dezgeha Hewalgerî ya Tirkiyeyê Mîtîh Kan Fîdan û Serokê Sûriyê Beşar Esed jî piştrast kir. Pêştir astengiyeke yasayî li pêşiya hevdîtinên Ocalan û parêzerên wî hebû. Ew astengiya yasayî hate rakirin. Vê biryarê çi sebeb ji bo astengkirina hevdîtinên Ocalan û parêzerên wî nema. Zîndanên din hevdîtin çawa bê kirin yên Ocalan jî dê wisa bin. Diyar e ku hikûmeta Tirkiyê dixwaze bi rêberê PKK'ê Abdullah Ocalan re jî rûpêleke nû veke. Ocalan û parêzerên xwe piştî heşt salan destpêka vê mehê de hev du dîtibûn. Ocalan piştî hevdîtinê ji bo dawîkirina grevên birçîbûnê bangek zelal nekiribû lê ji hêzên Sûriyê Demokratîk xwestibû ku xem û hestiyariyên Tirkiyê ber çavan bigirin. Omer Çelîk got, Derbarê rejîma Esed de jî çi guhertin ser helwesta me nîne. Lê dezgeya van ya hevalgirî û hêzên van yên li meydanê ji bo rê li ber girtina karasetên mirovî û di çerçoveya pêwîstiyên din de kengê bixwazin dikarin her hevdîtinê bikin. Hevserokê HDP'ê Sezayî Temelî bi daxuyaniyekê got, Şûna nêçîra dengên HDP'ê bikin ji bo çareserkirina pirsa Kurd gav bavêjin. Sezayî Temelî da zanîn, hem partiya desthilatdar hem jî partiyên din hemberî zulma ser Kurda û çalakiyên mafdar bêdeng in. Temelî bala xwe kişand ser demokrasiya Tirkiyê û got, Hemû ketine pey dengên HDP'ê yên 23 Hezîranê ka dê çawa ji van dengan dest bixin. Yek ji van partiyan ji bo çareserkirina pirsa Kurd, mafên civakî yên demokratîk û çareserkirina zîndanan gav navêjin. Sezayî Temelî got, Birêvebiriya gelê Kurd, berxwedan û têkoşînê, hesaba êrîşên ser dayikan, desteserkirina 56 endamên meclîsan, şeş bajarvaniyan û deh muxtaran tê bipirsin. Li navçeya. Navçeyê Tetwanê yê Bakurê Kurdistanê neh endamên Encûmana Şaredariyê yên HDP'ê ji kar hatin dûrxistin. Di hilbijartinên herêmî yên navçeyê Tetwanê de HDP'ê bi 14 endamên Encûmana Şaredariyê de piranî bi dest xistibû lê şaredarî ketibû destê AK Partiyê. Bi ser daxwaza parêzgerê Bidlîsê, Wezareta Navxweyî neh endamên Encûmana Şaredariya HDP'ê bi sebeba ku derbarê wan de biryara lêpirsînê hene ji kar dûr xistin. Kesên ji kar hatine dûrxistin dan xuya kirin lêpirsîn piştî hilbijartinê hatiye destpêkirin. Ji ber ku hejmara endamên encûmanê yên AK Partiyê ji yên HDP'ê kêmtir bûne ev biryar hatiye standin. Deng û behsên ciyanê. Ji ber aloziyên navbera Washington û Tehranê, Fermandariya Navendî ya Hêzên Amerîkayê daxwaz ji Pentagonê kiriye 5000 serbazên din bişîne Rojhilata Navîn. Pentagonê jî ragihandiye dê vê pêşniyarê binirxîne. Du berpirsên pila bilind in Amerîkayê ku daxwaz kirine navê wan neyê eşkerekirin, ji medyayê welatê xwe re ragihandine. Niha Pentagon nirxandinê ji bo pêşniyarekê dike ku daxwaza şandina 5000 serbazên Amerîkî bo Rojhilata Navîn dike. Bi gotina wan her du berpirsên Amerîkî pêşniyar ji aliyê Fermandariya Navendî ya Hêzên Amerîkayê ve hatiye kirin û sedema vê pêşniyarê jî zêdebûna gefên Îranê bo ser hêzên Amerîkayê navçeyê heye. Pêştir medyayên Amerîkayê belav kiribûn ku Rêveberiya Trump dixwaze rûbirûyî gefên Îranê bibe û ji bo vê yekê dixwaze 120,000 serbazan bişîne Kendavê. Lê belê piştre Trump ragihand ev nûçe dereve, biryarek bi vî awayî di bernameya wî de tune ye. Û tekez kir eger biryar jî were dan ev dê serbazên zêdetir bişîne Rojhilata Navîn. Wezareta Berevaniya Rûsyê ragihand ku rêxistina Heyat Tehrîr Şam, Fetl El Şam, El Nusra yê berê ku piraniya herêma parêzgeha Îdlîbê kontrol dike bi rakêtan êrîşî baregeha Rûsyê ya Himêmînê kiriye. Li gor daxuyaniyê wî rêxistinê bi çekên lûledirêj û rakêtavêjan êrîş kirine û şeş rakêt bi ser baregehê de hatine teqandin. Wezareta Rûsî diyar kir ku hemû rakêt ji aliyê sîstema parastina Rûsî ve hatine pûçkirin. Her wiha hat gotin ku sîstema rakêtavêj ya êrîşkaran jî hatiye rûxandin. Hefteya borî Rûsî cardin ragihand rêkeftina S 400 ya bi Tirkiyeyê re temam bûye û ew hewlên Amerîka himber Tirkiyeyê rast nabînin. Peyvdarê Kremlê Dmitriy Peskov derbarê moleta Amerîka ya bo Tirkiyeyê ku dest ji rêkeftina S 400 vekişîne de got, Rûsya bi ti awayî gef û ultîmatoman qebûl nake. Wî da zanîn heta niha gelek caran Serokomarê Tirkiyeyê daye xuya kirin, rêkeftin hatiye kirin, veger nîne û rêkeftin ketiye qonaxa cîbicîkirinê. Wezîrê Bergirî yê Tirkiyê jî dabû xuya kirin ji bo perwerde ser sîstemên S 400 hejmara kesan dişînin Rûsyayê. Komîsyona Karên Derve ya Encûmana Nûnerên Kongreya Amerîkayê projeyasayeke dijî Tirkiyê gotûbêj kir. Ev projeyasa bang li Tirkiyê dike ku ji Rûsyayê sîstema berevaniya ezmanî S 400 nekire. Eger na Amerîka firokeyên F 35 nafiroşe û Tirkiyê dê ceza bike. Komîsyonê projeyasa bi dengê nûnerên Demokrat û Komarî yên Kongreya Amerîkayê pesend kir. Ser vê biryarê Berdevkê Wezareta Derve yê Tirkiyê Hamî Aksoyê jî nerazîbûn nîşan da û ragihand, biryara Kongreyê li pêwendiyên hevpeymanî yên Tirkiyê û Amerîkayê nayê. Birêvebirê Bernameya Mafê Mirovî yê Înstîtûta Xebatên Mafê Mirovî ya Zankoya Kolumbiya ya Amerîkayê David Phillips di gotara xwe ya Alva News de diyar kir ku dema dûrxistina Tirkiyê ji hevpeymaniya NATOyê hatiye. Li gor Phillips diyar dike rexneyên endamên NATOyê û bi taybetî yên Amerîka rast in. Tirkiye xwe her nêzîkî Rûsya dike û ji nirxên NATOyê dûr dikeve. Tenê prosesa kirina mûşekên ji 400 an nimûneyek berçav e. Baweriya bi Tirkiyeyê lawaz dike û bingehê erkên hevpeymaniyê dikole. Sekna Tirkiyeyê beramberî Amerîka siyasî ye. Tirkiye xwe ji welatên Rojava serxwe dixwaze diyar bike. Ji aliyekê din ve Tirkiye ji rexneyên Amerîka girêdayê mafên mirovan piştgiriya hêzên tundrav li Sûriyê gelek dilgiran e û ji hevpeymaniya Amerîka li gel Kurdan jî aciz e. Hefteya borî Serokê Amerîka Donald Trump di hevdîtinekê bi kanala Fox News ya Amerîkî re ragihand, Rê nadin Îran dest bi şerê atomî bike. Naxwazin şer bi Îranê re bikin lê rê nadin jî Îran li ser Amerîka bibe gef û çekê atomî bikeve destê wê. Ji aliyekê din ve piştî êrîşa li ser baylozxaneya Amerîka li Bexdayê, Trump twîtekê da nivîsî eger Îran şer bike dê bi yekcarî dawî lê were. Daxuyaniya Trump demekê de ya alozî di navbera Amerîka û Îranê de zêde dibe û Amerîka karmendên li baylozxaneya xwe ya li Bexdayê kêm dike û Îranê tometbar dike ji ku li berdewamî biryar mîlîşyayên gefê li leşker, baylozxane û berjêwandiyan vê li Îraqê dixwe. Serokê Amerîkayê Donald Trump gef Îranê xwar û got eger Tehran karekî li dijî berjêwandiyên Amerîka li Rojhilata Navîn bike dê rûbirûyî hêzeke mezin bibe. Wezîrê Derve yê Îranê Mihemed Cewad Zerîf jî bersîva Serokê Amerîkayê Donald Trump da û dibêje, Eskenderê Makedonî û Çingîz Xan li ber Îranê şikest xwarine, kesên şeranî nemane û Îran hê jî li ser piyan e. Hefteya bihirî mûşekeke ji cure Katyûşa li nêzîkî Baylozxana Amerîka li navçeyê Kesk ya Bexdayê kete xwarê lê belê tu zirarên canî çênebûn. Piştî wê bûyarê Serokê Amerîkayê Donald Trump twîtekê da gef li Komara Îslamî ya Îranê kir û ragihand, Eger Îran dixwaze şer bike, ev dê bibe dawiya fermî bo Îranê. Ti avayî careke din gefê li welatiyên yekgirtî nekin. Wezîrê Derve yê Îranê Mihemed Cewad Zerîf duşemê bîstê Gulanê twîtekê de bersîva Donald Trump da. Aliyeke din îro Brîtanya careke din li hember gefên Îranê piştgiriya xwe bo Amerîkayê nîşan da û ragihand, Amerîka dê bersîva hêrîşên Îranê bide. Serokwezîrê Iraqê Adil Ebdulmehdî sêşemê 21 Gulanê ragihand, Bexda ji bo bidawîkirina nakokî û aloziyên navbera Amerîka û Îranê şandan dişîne Washington û Tehranê. Serokwezîrê Iraqê amaje bi yekê kir ku her du alî him Amerîka him jî Îran naxwazin navçeyê şer derkeve û da xuyakirin, berpirsên Amerîkî û Îranê jî me re tekez kirine ku ew şer naxwazin. Hilbijartinên Parlamenta Ewropayê ku 28 welatên endam hene roja pêşemê dest pê kirin. 28 welatên endam di Yekitiya Ewropayê de mafê wan heye li gor hejmar û rûştanên her welatekî hejmarek endam bişînin parlamentoyê. Prosesa dengdanê li welatên Holanda û Brîtanyayê hema wê rojê bi fermî dest pê kir. Dê di hilbijartinên Parlamentoya Ewropayê de ji 28 welatan bi giştî 418 mîlyon hilbijêr dengê xwe ji bo 405 yek parlamentaran bi kar bînin. Hinek welatan berbijêrên Kurd hene û şansê hinekan ji wan jî heye ku bi ser kevin. Proseya hilbijartinê heft rojan berdewam dike û heta 29 Gulanê berdewam dike. Proseya dengdanê di Îrlanda û Çekyayê roja Înê, Fransa û çend welatên din roja Şemiyê û Almanya û piraniya welatên mayî jî roja Yekşemê dest pê dike. Heta niha ji bilî Parlamentara Partiya Demokratîk ya Gelan Feleknas Uça wekî Kurd kes bo Parlamentoya Ewropayê nehatiye hilbijartin. Di heyama bihurî de jî heşt berbijêrên Kurd hebûn lê kes ji wan bi ser neketin. Hilbijartinên Parlamentoya Ewropa her pênc sal carekî têne kirin. Keça Kurd ya ji bajarê Efrînê yê Rojavaya Kurdistanê Valentîna Şêxo li Belçîkayê bûye berbijêra Parlamentoya Herêma Flandarsê. Valentîna Şêxo li ser lîsta Partiya Lîberal beşdarî hilbijartinan dibe û ev demeke dirêj e jî dest bi propagandaya xwe kiriye. Valentîna Şêxo di salên nodî de temenê xwe yê heft salî de bi dayik û bav û her sê birayên xwe koçberî Belçîkayê bûye û dibêje ku wê dîtiye dê û bavê wî di pirsgirêkên gelek mezin re derbas bûne. Ji ber wê yekê ev dixwaze niha kesên ku ketine nav pirsgirêkan rizgar bike û alîkariya wan bike. Wezîra Koç û Koçberan ya Belçîkayê Maggie de Block eşkere kir, Valentina weke koçberekê hatiye vir ev çûye dibistanan û sûdê ji derfetan dîtiye. Her wiha li yek ji mezintirîn nexweşxanayan de kar kiriye û tevlî civakê bûye. Lewma ev nimûneyeke baş e ku kesek zarokbûna xwe wa koçberî welatê wê bibe, dikare bi roleke baş li civakê re be. Valentina dayika du zarokan e û şerezeriya teknolojiya laborîmjîşkî ye. Şansê Valentina ji bo parlamentariyê pêz e û çiqas dengên rasterast diçine wê zêdetir bibin, derfeta serkeftinê jê re zêdetir dibe. Guhdarên hêja ev bû veşana deng û behsnehtikê şer çar perçeyên Kurdistanê û Kurdên diasporayê her va nûçeyên navnetewî. Careke din dîsa li ser wê nav û nîşanê em ê rastî hev bên. Amadekar û rêvebira deng û behsên nû ya Radyoya RTS Bêlas Turkî ye. Hetanî veşana nû bimîn dawe xêr û xweşiyê de.